دەڤەرە ئارام وەک بێ خاڵە سەرەکە بوو دگەڕامەی ناودەولەتی دژی ji alîkî de hinekî me tersiye me pişûn diketin yanî me tersiya şerek li deverê çê bibe bi vê rêkeftina navbera Amerîka û Tirkiye de çêbû ji aliyê din de me tersiya hatina penabera bi rengekî fireh bên deverê em dizanin yanî li gorî dîtinê xwe me bi taybet li Amerîka kirin me dizanî bû yanî xalê nakokiyê di navbera Tirkiye û Amerîka de hin dever de hene ئێمە وەکی ئەنە کەسێ ئەم بینن ینی هەن ژوان خاڵێن ناکۆکیە هەنێ ئەم دکارن li wê deverê yanî rolekê xwe yî baş rabin ge ew me tersiya şer di deverê de li paş keve aniha nakokiyê di navbera Tirkiye û Amerîka de çê dibin carekî din hinekî me tersiyê çê dike yanî car behsa şer bibe ew bibe lê em bawerin yanî hem Amerîka hem Ewropa hem Tirkiye wê dikaribin yanî carekî din vê rêkeftinê berdewam bikin bi alîkariya xelkê deverê tenê rast e wek ene kesê rolekî me sereke hebe lê bi alîkariya pêkhatiyê din teva em bi xwe jî dixwazin ge hemû pêkhatiyê deverê yanî çi ji Kurda jî çi ji Ereba ji Xristiyana ji Siryana ji Aşûriya ji Tirkmaniya dikaribin di wê deverê de rolekî baş rabin û nehêlin ew me tirsiya şer çê